Ji bajarê Amedê Dembaş temaşevanên hêja ez maşallah dekak bi hevpeyvîneke taybet bi were me. Di ser qonaxa pêvajoya aştî û çareseriyê re salekî zêdetir derbas bû. Em ê diketin sala di duya. Baş e di pêvajoyê de çi gav hatine avêtin? Pêvajoya aştî û çareseriyê gihîşte çi qonaxê û ji îro pê de wê çi gav bêne avêtin. Nêrîna li İmraliyê çi ye? Em ê van pirsan ji birêz Ömer Öcalan pirsin ku ew bi xwe parlamenterê Dem Partiyê yê Rûhayê û di heman demê de jî bi raziyê rêberê PKK Abdullah Öcalan'a bi xêratî serçava hatî. Merhaba, nav xêrê dabin, çavê ve sağ silav û hürmet. Gelek spas dikim bi çûyîna we ya İmraliyê dest pê kir bû vê qonaxa pêvajoya aştiyê. Herî dawê dîsa tu biçûyî ve pêre hevdîtin pêganî lê îca wekî malbat ve serdana İmraliyê kir di sî û yekê meha borî de. Dixwazim hema ji vê pirsê dest pê bikim. Ve bi Kurdî hevdîtin kir an bi Tirkî? Rast hevdîtina me ewil 23 Cotmehê 2024 bû, hevdîtina me davê jî 21 Cotmehê 2025 bû. Vek malbat em çûn 11 sal pêva xuşka serokatî jî hatibû me hevdîtina xwe saetekê bêtir bi Kurdî kir, bi kurmancî kir, nîv saetekê davê jî me bi Tirkî berdewam kir. Navaroka sohbeta we saetekî ya bi Kurdî çi bû? Rast bêtir malbat hate axavitin, behsa gund kir, behsa reha kir, behsa xelfetê kir, endamên malbat û hevalên xwe kir. Serok Apo gelek cara gundên derdorê re tekilî danîbûn, hevalên gundê derdorê behsa wan kirin, lê behsa gundê Türkmena jî kir, gundên xelfetê ê Türkmena gelek şervanê wan ê tevlî PKK jî bûbûn, jiyana xwe ji dest dabûn, behsa wan malbat nakirin, lê siyaset jî bi Kurdî hate nirxandin. Min ew jî bipirsiya Kurdiya xwe qet ji bîr nekiribû çünkü 27 sal em behsa 27 salan dikin ku di girtîgehê de ye û axaftina bi Kurdî jî pêra nedihate kirin. Ji xwe demekî dirêj hevdîtin tune bi pêra. Kurdî ji bîr kiribû te tiştekî ferq kir. Bi rastî axaftina Serok Apo Kurdiya wî him heremî him jî bi akademîk xurttir bû. Heremî bêtir nav de hebû lê Kurdiya hemû bajar fehm bikiştê de bû ê akademîk lê alê ji bîrkirinê re tiştek tune behsa hevalê xwe 5 sal berî ve 40 sal berî ve şehîdên ewil jî dikirin. Alê ji bîrkirinê de tu pirskirêk tune bû, alê hişmendî û sekin de xort bû, bank lantek berfireh hebû. Te got di hevdîtina xwe de em li ser mijarên siyasî jî axivîn. Vê dixwazim bi awayekî zelal tu bibersivînî. Öcalan û dewletê li ser çi esasî li hev kirine? Em karin va tişna bêjin ev salek serra derbas bû Partiya Karkerên Kurdistan gelek gav avêtin bangwaziya Serok Apo çêbû li hemberî ve bangwaziyê Partiya Karkerên Kurdistan biryara fesihkirine kongre çêkir, biryara fesihkirine di kongre da girt, sembolîk bi jî silah şewitandin, gelek endamên PKK, gelek rêverberiyên PKK jî nav da bû. Herî davê jî biryara vekşandina ji Bakurê Kurdistanê hat girtin û gav hate avêtin. Divê ana pêva jî devlet gavên şember bavêjir lê Serok Apo tu cara va tişna nîqaş nake dibêjî gelê Kurd çawa bike pêşeroja Kurda bi şeklekî stratejîk em çawa ava bikin bêtir ev tişna tên şîrovekirin. Rast e alêkî ve mesele devlet komara Tirkiyeyê divê devlet jî gorî ve gava bavêje ev bêtir teknîkî ne ev bêtir tiştên rojane ne dibe ki ev nav tiştê rojane de pêşeroja Kurda jî diyar bibe lê bêtir Yani li hevkirinekî zelal tune. Mesela pêşeroja Kurda wê çi be? Statûyên ku bi salan partiyê ve behs dikir. Ew statûyê dî daxwaza statûyê çû yan alternatîveke din jê re hatî dîtin?
Elbette em karin bêjin guherandin û veguherandin di partiyê da jî di hişmendiya Kurda da jî çê dibe ji bo sedsal tê guherandin, siyaset tê guherandin, gelekî aliyên têkoşînê tê guherandin, helbet têkoşîna Kurda bi şeklekî xort te berdevam bike, hişmendiyê Kurdiyatî ji bo pêşerojê hatê afirandin, hêzek dînamîk û hêzek aksiyonel ji bo pêşeroja wî welatî Kurd aktörên serekene di wî alde jî rol û misyona xwe bilîzir le hinek hesasiyet hene ev hesasiyetne ji divê mirov ber çawara bigire le êdî Kurd ketin qonaxekê ji ve qonaxa veger tuneyê têkoşîna xwe asta ve dugeherên xwe ber çawara derbas dikin guherandin ve guherandinê dikin ji bo pêşerojê bi stratejik mezine bimeşin Kurd 40 sal berî ve 5 sal berî ve tu nedahatin hesibandin ana hebûna Kurda te qebûl kirin, nasnama Kurda te qebûl kirin le ev tiştên em nîqaş dikin pêşerojê ev vere nîqaş kirin çawa ana gavên lezgînî hevcedarî pê heye ev gavên lezgînî verin avêtin demdirêj ev mesele çareseriya ve vere nîqaş kirin pirsgirêkê 100 salî şerê 41 sala têkoşîna 52 sala ez bawer nakim saleke de çareser bike bi gav ev Baş berdewam kaka Amer niha kes nizane çi dibe. Ne rojnamevan dizanin, ne parlamenter dizanin, ne xelk bi xwe dizanin. Herkes de ser ihtimala şîrove dike. Ê ku herê zede diçe İmraliyê bi Öcalan re hevtin dike tuyê. Ji ber wê dipirsim. Yani Kurd mesela wê wekî xwe bimînin, Kurd wê wekî netew hem neteva xwe hem zimanê xwe wê çawa biparêzin? Yani garantiya wî çi ye? Garantiya ve Kurd bixwane. Kurd çi qas têkoşîna xwe pêş da bibin ev pêşeroja xwe ava bikin. Ana dibik hûn ji rojnamevanin mafê ve heyûn her pirsî bikin. Le em ji vir manşeta dernaxin, em siyaseta popüler nakin, siyaseta magazînel nakin. Rastî û heqîqeta Kurdistanê Kurda çi bi ser ve em siyaset dikin têkoşînek em dimeşînin. Kurd jî bedelek me zindan ûn jî dişopîn ne 41 salin ve davê da ne tene li Bakurê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê ser tunebûna Kurda siyasetên qirêj hatin meşandin li ana vêga ve devleta Tirkiye dibêjî ez ê Kurda bi nasnama wan bi hebûna wan bi zimanê wan qebûl bikim daxwaza me jî ev e Devlet wisa dibêje yani li hevkirinek wisa heye? înkarkirin tuneyê. Înkarkirin tuneyê waya gava ewil e. Serok Apo jî dema behsa hevdîtinê xwe de dibêje gotinek Çîniya heye. Divê 1000 kilometre bi gaveke dest pê dike. Divê ev gava vere avêtin. Ev 1000 kilometre ev demdirêj berdewam bike. Ana gava ewil hatê avêtin. Samimiyet xuya dibe xebat were meşandin. Di wî alî de gumanê min tune Kurd xwe ava bikin le alê devlet gava bavê jî heye. Em nikarin hemî tiştî bidin ser pişta gelê Kurd. Divê devlet ji berpirsiyartiya xwe binê cihî rast Çi bike mesela devlet çi gava bavêje? Ewilê hevalên heps û zindanê hene. Endamên Partiya Kerkerên Kurdistan şervan hene, xebatkarên wan hene. Divê ji bo wan qanûnek were derxistin. Meka zagon were guherandin. Ji bo ev ji karibin werin tevlî siyaseta demokratîk bibin. Kek maşallah em bixwe bawerin. Ev hişmendî bixwe bawer. Ev hişmendî dema qedexeyê ser vê hişmendî rabe bi gav bi potansiyelek mezin ev bimeşe. Kurdar jî bingehek bi vî şeklî heye. Heye ana li qada cîhanê de jî li miqabilê Kurda ser siyaseta Kurda terörizekirinek hebû. Diplomasiya Türkiye jî li her çar alê cîhanê ser tunebûna Kurda dihat meşandin. Dema ev qedexe rabe, ev terörizekirina ser Kurda rabe, Kurd li Kurdistanê jî, li Rojhilata Navîn jî gavên mezin bavêjin xwe ava bikin. Di vir de niha ew gavên ku te got divê dewlet divê bavêje ew encamên vê pirsgirêkê ne. Yani gavên esasî wê çi bêne avêtin wan qet hev li naxifin li ser bazariyekî, danûstandinekî, garantiyekî. Siyaseta de bazariyê bêtir divê herkes bixwe bawer be. Tiştî hûn dibêjin ez fehm dikim. Ziman, nasnama, welat, rêverberina xwîyî
Vana ji bo me ji tiştên esasî ne. Li siyasetê de em bi gav gav darin. Têkoşînerê ji bi wî şekliyê. Serok Apo ji bingeha vî tiştî hazir dike. 27 salin divirdayê hemû xebata xwe ser çareserkirina mesela Kurdayê tekîlek 1000 salî jê divê mirov wî jî bibîne. Ana ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê. Kurd milletê dira çawa bijîn. Arabara, Fersara, Tirkara nav xwe de çawa bijîn. Ev ji tiştekî esasî ye. Başa tişta ku herî zêde tê merakkirin hê jî bersiva vê pirsê me rasterast negirtiye. Kerem. Vê pêvajoyê dema dest pê kir li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê demekî gelek nazik û hessas hebû. Niha çekdanîna PKK tenê ji bo Tirkiye derbas dibe yan Rojava û Rojhilatê Kurdistanê jî li xwe digire. Ana Wan qeaxivîn ser vê yekê. PKK ser navê xwe diaxive, rêberê PKK jî diaxive, biryargirtina PKK jî berçawaye. Lê Kurd ne tenê li Bakurê Kurdistan û metropolên Tirkiyeyê dijîn, li Rojava Sûrî jî dijîn, li Iraqê û Başûrê Kurdistanê jî li Kurdistana Rojava jî dijîn. Kurdên li Sûriyê, li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê e biryara xwe bidin. Tekîliya wan jî e bi rejima Sûriyê re çêbibe. Evna li hev bikin li ana komara Tirkiyeyê jî zêde Sûrî dixir Rojava xwe. Li Kurdên ve derê jî Sûrî ji birayê me ne. Dema unke çareseriyekê bi Kurdên Bakur Kurdistana Bakur pêş bixin divê ûn hessasiyeta Rojava ji ber çavara bigirin. Mesela çeka destê wan de çek heye biryara xwe bidin. Li hêzek Yani ne bazareke di navbera İmralî û devletê de. ev tişta me nedît le dibe ki hinek danûstandin jî hebe navbera devletê re nîqaşkirin jê rastiyekê ye. Kurdistan çar parçayê li çar parça çar devleta hatê parvakirin helbet ser hevdû bandor dike ve rastî jî em dibînin. Le biryarên Sûriyê, biryarên Rojava, Kurdên Rojava bidin Kurdên Rojava gelek bedelê me zindan derdora 20,000 xort û ciwanên xwe li ve derê şehîtan terorîzma Daişa Kurda li Kobanê sekinand li dünya jî dişopînê Ewropa jî dişopînê ez bawer dikim pêşerojê Kurdên Sûriyê Rojava pêşeroja xwe diyar bikin ji bo Sûriyê ji xebateke dimeşin ana pêvistiya rejima Sûriyê ji Kurdên Sûriyê heye. Ji bo em dibêjin milletekî zaneyê pêşketî demokrat fêda Kurda el Sûriyê jî bibe divê nav hevgirtineke de ev mesele çareser bibe. Mesela Suriye, mesela Rojava te got dibe ku hatibe nîqaşkirin û bazarekê danûstanî nekirin ser hatibe kirin jî. Mebesta te çi ye? Tekoşîna Rojava ji bo me tekoşînek pir taybet e, pir pîroz e, gelek bedel li ve derê hate dayîn. Em nabêjin bazar ser Sûriye û Kurdên Sûriye çêbibe. Yani ev bi vî şekilde em binav nakin. Le bandora seroka pol li Rojava jî li Sûriye jî heye. Mesela Sûriye bi rejimê re were çareserkirin. Dema pirsgirêkek li Sûriye hebe divê devletbûna wir ji devleta Tirkiye qebûl bike. Divê ev dan û standin bi rejima Sûriye Kurdên li Sûriye Rojavayên Sûriye qesedere hevdîtin çêbibe. Le bandor dike siyaseta Rojhilata navîn ev çend salin davê da şerê İsraîl û navbera Filîstîn mesela İran ev şerê İranê gelek geşedanên Rojhilata navîn bandora xwe ser meselaya Kurda dike. Le Kurd li ve dere birêxistinin ji 100 sal berî ve Kurda ders derxistî ji xwe re ana hevgirtinek mezin heye li nav qasirê tenê Kurd jî tune ne hêzên Ereb jî hene gelek mirovên cuda û nasnameyên cuda û baweriyên cuda jî hene. Kurdên Sûriye karin mesela xwe bi rejima Sûriye re çareser bike le divê devleta Tirkiye jî bêtir nermtir be bêtir fehm bike ji çi fehm bike ji Kurdên Sûriyê birayê me ne navbera Pursûsê Kobanê de ji bo me tu ferq tune ye. Baş eger li hevatinekê heye çima Enqere bi Qamişloyê re zêdetir nadewinastîne bi Şamê re dewdistîne. Ev tişna gelek cara me çapemenê re ji gotiye nîqaşî kiriye. Devsa Ahmet Alşara divê devleta Tirkiye bi
Mazlum Kobani jikaribe bipeyve, Salih Müslüm jikaribe bipeyve, İlham Ahmet jikaribe bipeyve, Aldar Halil Foza Yusuf dve bipeyve le ev siyaseta 7 salın hin berdevam dike bu şekli hebuna kurda jibo tüm milletin ne xatere yani hebuna van jillim mukabele kurda dve ne xater be gori ve gava bavejin la hayya ana be gav mesele te fehm kirin nav çerçeve le hevhatine dve Türkiye ji rola ha erini bilizi demon ke Bakure Kurdistan'ı Kurdin Bakura çareseri ki binin dve un Kurdin Suriye ji lehev ben kabul bikin. Bir nasnama van, bir hebuna van, bir zamanı van, bir velatı van, dve vere kabul kirin. Başa İmralı sekreteriyek hatiye ava kirin. Le grava İmralı ana 4 kes sene 3 kes bere bir salan baseruk apobun jvan heval veysi tahliye bu ve da ve sahib girti birubun bavan yek rahsiya ve çebu ve disa ve geriya bu ciyeha ana 4 heb hevalen girti ba seruk apona dervi ve tükestüneyi. Ez ve rezanım. Jder ve kez de çete anna. Vek Jxeyni şanda İmralı. Vek malbat em darın şanda İmralı dara ev şanda partiya deme em hevi dikin peşeroja komisyona parlamentoya ji pencu yek hesap bekte bir temsili bişi her grava İmralı seruk apo guhdar bike. Sekreteriye heye anna. Ez nizanım sekreteri ez baber dikim tüneyi. Tüneyi vek bereye Belki ana. daxwaze ki ava kirina sekreteriye hebe ji bo dibêjin. Rast ev tiştekî pêwîst divê pêşeroja dema li hevhatın çêbibe çareserek pêş bibe divê civaka Türkiye jî êdî va tişna qebûl bikir. Le ana pêvajoya ev salekê te meşandin salek berî ve jiyan li grava İmralı çawa ba ana ji bi şeklî bes çûn hatina malbatî kem bijî heye şandaya demet diçite ev e. Öcalan da hevdîtina xwe û te de. Qet qala azadkirina xwe serbezberdana xwe kir anna. Behsa azadkirina xwe ev 5 carin hevdîtin me serok apora pêkanî behsa wa tişna nekir. Hevalên me dema diçin şandaya deme jî diçi gorî em zan behsa wa tişna nekir. Di wî alî da mesela Kurda ber her tiştî dibînê çareserî ber her tiştî dibînê le Partiya Karkerê Kurdistan di wî warî de daxuyanî da daxwaza gelê Kurd jî ji bo azadiya Rêber Öcalanê dema çareserî pêk be dema ev şerê bi salan berdevam dike bi dawî bibe divê hemû tişt ber çawara were girtin lehevhatin bi divê serokê ve serhildanê jî şer û mercê azad da bijî. Başa haya wî û Sirhedîn Demirtaş ji hev hene anna. Yani ji hevrename dişînin, peyama dişînin anna. Hevdîtina me 5 cara çêbû divê hevdîtine da behsa birê Selahattin Demirtaş nihat kirin. Vê jî pirsim di hevdîtina xwe de veqet behsa Dem Partiyê kir çünkü tê gotin ku divê Dem Partî li gorî daxwazên Öcalan kirasê xwe biguherîne. Kirasekî nû li xwe ke li gorî pêvajoya nû. Kengê Dem Partî ve bê serxeta Öcalan. Ana ji serxeta Öcalanê Partiya Deme 5 hevdîtinê me de jî behsa Partiya Deme hate kirin ji bo potansiyala ve gelek zêdeyê derdora 6 milyon deng dîstînê serok apo ji wî tiştî nerazî divê ev potansiyala Partiya Deme heye mestir bibe firehtir bike alî Türkiye jî xwe qebûl kirin bide gelek caran nîqaş ser Partiya Deme şandin rêxistinkirin ve divê xurtir bi divê imkan heye defret heye û karin ana li her bajarê Türkiye jî siyaseta xurt bimeşin li Türkiye jî se şaxê siyaset heye yek xwe bi ola İslamê referansa wan ev e AKP temsil dike ad vek netebûnê xwe temsil dike CHP pêşengtiya xeta duyem dike Partiya Deme jî xeta seyem temsil dike ev jî xeta demokrasiyê divê li Türkiye xwe berfirehtir bike mestir bike potansiyela ve hey divê şer û mercê xwe ji gorî ve bigihre ji bo ve daxaz zêdeyê ji bo ve carna rehne carna pêşniyar li ji alî Rêber Öcalan de tê kirin. Dibe ku rojek bê û
Öcalan bibe hef serokê giştî yani serokê giştî Dem Partiye. Pozisyona Serok Öcalan serokatiya partiya deme derbastık. Ez verre dibinin vaya narxandina min hişmendiye gelek mezin peşxist. Siyaseta rojane u anji gotinên rojane betir bi stratejikî tevdigere. Ji tinebûna heya ve nokte anîn le peşeroje çi vere peşiyame çi çebibe em nizanin. Le ana partiya deme rastı xebateke dimeşini kareke dike le pozisyona serok apo ji bo çar parçe Kurdistanê vatadare. Weqet di hevdîtina xwe de behsa Herêma Kurdistanê kirane, behsa Başûrê Kurdistanê. Gelek cara behsa Herêma Kurdistanê dike. Çi dibêje? Slavê xwe ji jiwan ra şandibû, me jiwan ra gotû bi berpirsiyarên Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ra nêz da dişopîne alê demokrasiyê da nirxandina ve derê jî dike. Behsa pedeke jî kir, behsa yeneke jî kir. Ev tişta ji go pedeke go nav partiyê da ji demokrasiyê heye divê ev demokrasiya ve dere vere xurtkirin. Giringê dide Başûrê Kurdistanê. Giringê dide Rêveberiya Başûrê Kurdistanê û axa Başûrê Kurdistanê. Baş ez ê pirsekî magazînî bikim. Niha Öcalan ji futbolê gelek hez dikir û tîma wî ya sereke ji Galatasarayê bû. Niha Amed Spor jî heye. Welqet servan mesela axivîn Ser mesela spor em naxivîn le tiştê ez zanim serok apo giringî dide sporê ji Amed Spor jî heya wî heye tiştê ez zanim le herkes zane demeke alîgirê Galatasaray bû ve gave nizam dibe ki dema wî tune bibe sporê alaqadar bibe ler aliyê rêxistinkirin da jî heşt xalên paradigma wî hebe nav xala rêxistinkerina qada sosyal spor jî tê de heye. yani giringî dide Amedê, Amed Sporê. Bi her havî giringî dide Amedê. Baş e vê jî pirsim û dawî lê bînin. Niha di maçeke pêşbirgeke Amed Sporê de pankartekî li ser bîranîna Mustafa Kemal Atatürkê de derxistin. Te dema ev yek dît te çi hîs kir yek ya da êdî rihê pêvajoyê bi vê awayî eleqayî pê heye yan derveyî xeta vê pêvajoyê be? Mijara Mustafa Kemal em karin gelek aliyê ve nîqaş bikin le avakirina komara Türkiye'de evulî Kurdara îtifaka te meşandin davê de Kurd dervî pergala hatin îştin. Sistema de gelek cara Kurd hatin perçiqandin. Ev tişta ne tene alî mi de alî gelê Kurda nayê ji bîr kirin. Le em ji Amedê jî hez dikin, em ji Amed Spor jî hez dikin, em dixwazin Amed Spor bi serkeftî derkeve lîga a Süperê de jî tekoşîneke bimeşîne alê sporê de jî bibe alternatîv Kurda jî spora Kurda jî çanda Kurda jî li qada cîhanê temsîl bike. Le em meselana hinekî dudirêjin nizamin nêzîkatiya Kurda ji bo me çi bi nêzîkatiya me jî hebe. Baş e gelek spas kim zor spas bi beşdariya te. Spasxweş serkeftin ji vê gişara temaşavanê Rûdaw TV re ji Slavê xan dişîne. Gelek spas dikim ji birêz Ömer Öcalan re parlamenterê Dem Partiyê yê Rûhayê re ku di heman demê de biraziyê rêberê PKK Abdullah Öcalan e û ji hemû kesî zêdetir ew diçe girava îmraliyê hevdîtinan pêktîne fikr û ramanê xwe û nîqaşên xwe û hevdîtinên xwe çi axivîne ê ku karî ji me re bêje bi me re parve kir heta hevpeyvîneke din bi xatirê.